Bajarê Şedadê yê başûrî gundewarê Hesekê yek ji bajarên stratejî ye li herêma Cizîrê ji ber zengînbûna wê bi petrol û gazê lê tevî wilo jî û ji dema goçeteyên Daişê dezdanîne ser bajar rewşa tendurustiyê li wir pir xirab û aloz bûye ji ber kêmbûna peydakirina derman û alavên tendurustiyê û tunebûna pijîşkan û sedem ewa got Daişê nahêle gorêxistinên mirovî û gaziyê derbasî bajar bibin bi bahaneya ku ew rêxistin piştgiriya wan ji welatê gawiran e. Li bajar tenê nexweşxaneyek heye lê ew hewceya bajar û niştecîyên wê bi cînayîne û pijîşkên taybet û pispor têde tinene. Ji bilî ku li Şedadê tenê sê dermangeh hene û xwediyê wan kes nîne pisporin û dermanê wan jî dermanekî nebaş e. Lewma hin nexweşiyên pîs di nav niştecîyên bajar de belav bûye wek lişmaniya, tîfoîd û hemamaltiya bêhtira wan ji ber kombûna gemarê û belavbûna alavên vegerandina petrolê. Ji aliyê xwe de rêxistina Daişê biryar derxist ku çi pijîşkê ku ji bajar bireve ew ê were cizakirin û hemû milkên wî wê ji rêxistinê re bimîne. Hêjaya gotinê ku di dema ku Daişê de bajar kontrol kiriye, piraniya niştecîyan berê xwedan bajarê dibin destê peyedê de û li wir bicihbûn.